Bêhîvîbûna hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ji prosesa hilbijartina derencamê sextekariyên zor û lêdan sumeta opozisyonê bûye eger rêja beşdarîkirinê di dengdanê de car bo carê kêmtir bibît. Lewma jî di niha de rêkxirawên civakê sivîl hana hevwelatiya den biçin kartên xwe yên bayometrî werbigirin. Û beşdariyê di hilbijartinên pêşwextên Iraqê de bikin. Hilbijartin yanî guhorîn, yanî pişikdarî di biryarê de, yanî pişikdarî di biryarekê de ku girîngtirîn biryar e ew jî biryara dirustkirina damezrawekê bijîne hikûmet. Pêdivîya ser vî hemî hewlatiyan pişikdarî bikin di prosîsa vê hilbijartinê de kes nebêjî zirûf barûdox tosan e ew tosan e. Pêdivî em hemî hewl din em ke deselata pênceyî ne û ragihandin deselata çarê ye em hemî hewl din em nizba pişikdariya hewlatiyan di hilbijartinan de zêde kein da ku bişên hindek guhorînan çêkein hindek kesên baş hilbijêrîn da ku jiyana xelkî bere baştir biçin. Bi dîtina çavdêr û çalakvanan beşdarîkirina dengdera di hilbijartinan de bi rêjeka zor takereke bo rêgirîkirinê li sextekariyê û hilbijartin jî baştirîn delîve ye bo encamdana guhorîna di sîstemê birêvebirinê de û dirustkirina hevrikiya siyasî li ser binemayê xizmetkirina xelkî. Ya ji min ve çansek e bo hevwelatî hatî bo welatiyan ku biçin meselen guherînê bikin û ya diyar e jî em hemî meselen yê vî ewî dî de dijîn vê vî wextî de jîn ku ev bêzarkirina vê dîmahîkê ji nebûna xizmetguzariya ji bêzarkirina welatiya jiyanê madem welatiyê nerazî ye û meselen pêdivî ye guherîn bête kirin ê pêdivî jî yanî guherîn jî eslen întîxabata dê tê kirin. Fe ez hez kem yanî em hemî cihûda bideyne wî karî yanî bideyne wî tiştî ku em welatiya pal deyne wê çendê beşdar bin hilbijardina de. Wekî ew riket vê rênişînê ji dadgel komîsyonê wasa diyar bû ku yasa anî û ew berheviyê nê di komîsyonê di rêgiriyê li sextekariyê ken û helbija pişikdariya welatiyan bi rengekî giştî Bîte eger ku ev sextekariye kêm bibît. Lewa jî fere hewlatî qesta bingehên dengdanê bikin karta xwe ya biyometriyê newergirtî werbigirît û roja hilbijartina pişikdariyê bikê çiko pişikdariya te dê bîte eger ku rêja eke bêjin sextekariyê kêmtir lê bihêtin. Dengdan mafê her hevwelatiyekî ye ku pêdiviye bi cih bînît û her çar salan carekê biryara siyasî dikevîte destê di xelkî de û bi gorey beşdarîkirina xelkî di hilbijartinan de û têgihiştin û hişyariya wan guhorîn peyda dibin. Niha jî tête xwestin hevwelatî beşdariyê di hilbijartinan de bikin û paşerojeke baştir bi xwe hilbijêrin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.